بینەرێن هێژا کەیفخۆشم جارەکە دی لەگەڵ بم بۆ پێشکەشکردنا بەشەکە نو ji pirtûka min ya bi navê Melayî Zîrî Şêxê Aşiqane. Vê carê toxmê pêncem. Em dizanin ku feylesûfê Yûnanî Empedoklis xwedanê nêrîna çar toxman e ku dibêje hebûn tev ji çar toxman pêk hatiye. Ew jî ev in: ax, av, agir û baye. Her tiştên di dinê de ji tevlêbûna van her çar toxman pêk tên. Baweriya Cizîrî jî bi vê nêrînê dihat û ev tişt di vê helbesta xwe tekez kiriye. Dibêje heta bi mîzan çar asıl, bi hevra nebin cem û wasıl, cisman ji hev nabin fasıl, bazû ji baz û şiqqe da. Eger her çar toxum bi hevra necivin û negihine hev, bi tibavekî destnîşankirî tişt ji hev cuda nedibûn. Lêbelê toxmekî nû ku di pêkhatina bûneran de toxmekî bingehîn e, ji Cizîriyê re diyar bû ew jî toxmê pêncem e ku eşq e. Ji ber ku eşq nîvişkê jiyanê ye û jiyana ku eşq tê nebe bêwate ye û pûç e û tu xweşiya wê nîne. Dibêje mecewher عنصرek xamis numa îro di talî da, di vê teqwîmê însanî li talî bû nefal ebru. Di pêkhatina laşê min de diyar bû ku toxmekî dî jî heye ji bilî her çar toxman. Yê ku bûner jê pêk tên û bo min birhên yarê falek xweş bû ku min pê nas kir ku toxmê pêncem e di afirandina min de heye ku ew jî eşq. û ji ber ku Cizîrî baweriya wî hebû ku her tişt bi viyana Xwedê çêdibe û her tiştê li ser eniya mirov ji mêj ve hatiye nivîsîn, dê ew para mirov be, di jiyanê de lewra digot ku nesîb da ji ezel heq bi me ra eşqê newişt feyde nakin